Lê ez dixwazim daxwazek Şivan Perver hatiye, Şivan Perwer çi gotiye? Gotiye Apo bila ji bo min jî peyamekê bişîne, em jî bibin dengê wî, eger Abdullah Ocalan ji Îmraliyê niha me temaşe dike, em dengê Şivan bi Apo bidin bihîstin bi Abdullah Ocalan. Çi gotiye? Gotiye Şivan Perver, Abdullah Ocalan ji bo pêvajoya çareseriyê ji Qendîlê re peyam şand, ji bo pîrozbahiya Newrozê ji Diyarbekirê re peyam şand, bila peyamekê jî ji bo Şivan, ji bo min bişîne, bila êdî Derdorên Kurdan min tawanbar nekin, min suçdar nekin, bila bêji, bila Abdullah Ocalan ji bo min bêji şivan rehet bihêlin. Bi rastî jî dema navê kurmancî nedihat zanîn, kurd çi bû ew nedihat zanîn, şivan wê heyamê de bi kurdî distira, şivan ji bo hunermendiyê, ji bo stranên kurdî naveke pir hêjayî, pir girîng e. Lê belê rastî gelek teedeyan tê, ji ber vê yekê jî aciziya xwe aniye ziman. Gotiye Abdullah Öcalan bela ji Îmraliyê vê carê jî ji bo me peyamekê bişîne ma wê çi bibe bila bêjin êdî şivan rehet bihêlin lewra wekî tê zanîn car caran gelekî gotinên giran li şivan perwer tê kirin dibêjin xayîn e lê belê bi tu awayî têkîliya wî bi van tişta tune yê bi rastî jî tê zanîn dema ji zarokatiya me heya niha em di nav stranên şivan de rabûne di wê heyamê de me nizanîbû kurdînî çi yî kurdayetî çi yî kurd çi yî Lê belê wê çaxê şivan bi awayekî zelal, bi zimanekî kurmancî û zelal bi kurdî distira gelekî girîng e ji bo hunermendiyê ji bo kurdan divê xwedîlêderketinek baş lê bê kirin û temaşevan nêja piştî vê xeberê di rojnameya Vatanê de werzîşê em lê binerin.